bi ser gundê Gulê ket. Şev li wan nebû sibê. Xewa wê şevê nîvço ma. Dewran li ser wî gundî geriya û ji neçarî Gula Ducanî berê xwe da çolan. Dema ku ji gund derketin hemû gundî bi hev re bûn. Lê ji dengê topan û dûmana pir hew Gulê tenê xwe li wan çolan dît. Gav bi gav Gulê dizanîbû ku dûrî gund dikeve. Lewma gavên wê gavên wê bê bawerî bûn û sist bûn. Bi xwe re digot, Ev gavê mirinê ne. Hawar xwe da. Çima lingên min dimeşin û hîn dilê min li paş mane, maye. Hawar xwe da. Ez ê çawa dev ji bihuşta xwe berdim? Hawar xwe da. Ez ê zaroka xwe li kur û bi çi halî bînim? Ew ê çavên xwe li ser çi veke? Gulê nema dizanîbû bersiva xwe bide û ne jî kes hebû bersiva wê bide. Wax li min ê! Bi buhara xwe şa nebûn. Hingî buhara vî gundî xweş bû. Xwedê jî dixwast dakeve û li wir jiyan bike. Lê heger ku ew were vir, êdî wê baweriya kê bi bihuşta wî ya nebihuşt were. Gotin û pirsên wisa di serê gulê de diçûn û dihatin, ta ku çîçekên buharê bi giyanê wê girt û gazinc jê kir ku ew ê bi ku de ew bi ku de diçe, vê xaka pîroz ji kê re dihêle û çima wan sêwî dike. Gulê ji qudûm ket û neme dikarîbû rabaya ser xwe, li zikê xwe niherî, hate bîra wê ku ew ducanî ye û dem dema hatina vî zarokî ye. Sanciyan dest pê kir, yek dû yekî, bê navber. Gulê hêdî hêdî xwe gihande darekê û pişta xwe dayê. Çavên xwe yên zeytûnî vekir û li şaxên darê niherî û got, Ez bawer im ku ne bi tenê me, tu yê pişta min bî. Sanciyên wê her diçûn dijwartir dibûn. Gulê ji rewşa sanciyan de nas kir ku ew ê êdî zaroka xwe deyne. Rûken bû û got, Eferim kurê min. Min dizanîbû ku tu yê qebûl nekî ku zayîna te ne li ser xaka te be. Eferim kurê min, ez bawer bûm ku tu yê li ser xaka pîroz qirîna azadiyê biqîrî. Her ku diçû sancî û dengên topan giran dibûn û erd di bin gulê de dihejiya. Gulê di kurê xwe vegeriya û got, Te dît kurê min, tu hîn nehatiye vê jiyanê ew ji te ditirsin. Nema dizanin çawa rê li ber hatina te bigirin. Bi yek qirînî û yek dengî wî zarokî ji topebaranê re got na û hate vê jiyanê. Gulê kirasê xwe danî û li kurê xwe pêçand. Geh bi ken û geh bi girî ew zarok maç dikir. Li çavên çavên wî yên ku hûn hîn li jiyanê venekiriye niherî û got. Tu bi xêr hatî vê jiyanê Çolo. Erê berxê min, navê te Çolo ye. Tu li vê çolê hatiye, tu yê navê wê jî rakî. Gulê kurê xwe maç kir û behneke dirêj kişand. Rewşa wê ne baş bû. Xwîna wê xwîna wê diherikî. Gotinên xwe berdewam kir. Qet metirse kurê min. Tu di siya dara zeytûnê de yî. Ew ê tim û tim di parastina te de. Ta ku rehê wê di Efrîna rengîn de be wê te biparêze. Lê dema tu mezin bibî tu yê bi xwîna xwe wê biparêzî. Wekî ku ez niha xwîna xwe didim te. Hêdî hêdî gulê ji dest xwe çû û giyanê wê ya pîroz tevlî çîçekên buharê bû. Çolo, dara zeytûnê û Efrîn bi tena xwe man û man.